Welatek bê welatî tune ye û di Kurdistanê de jî ne gerek e her kes raj çek û rextê xwe û dakeve meydanê şer bike. Her welatî ki ser karê xwe serkeftinekê ji welatê xwe çêdike û dihêli ku pêşketinek ji welatê wî çêbibe û ew jî di karê xwe de weke leşkerkî tê hesab. Weke dayikê, weke mamoste, weke dixtor, weke weke gelek karin din di her karê ji van karê ku tu dike alîkar e û serkeftinê ji welatê te çêdike û dihêli ku pêşxistina welatê te jî çêbibe. Û her karek ji van kara bi giringiya heve ji ber ku hemû tişt bi hev re girêdayî. Weke ê kameravan wextê ku raştiyê kemîra xwe û fotrafê leşkera ji te re dikişîne bê kanî giyan çi astî û çi pêşxistin çêkirine di hundirê şerê ku ciyan dikin di wê çaxê de. Di wê derê de ê kameravan jî bi nefsa ehmiya û leşkerê ku raştiyê çeka xwe û rextê xwe û şer dike. New'ê wî silahê hanê ferq dike. Yanî hey ku şexsek rajê kemîrê, hey ku şexsek rajê silah, hey şexsek rajê qelemê, hey şexsek rajê dermana. Yanî her tişt ji van karê hanê dihêli ku pêşxistinek çêbibe di vî şerê han de û serkeftina welatê xwe çêdike. Û başqa jî di ciyana normal de jî her kesê ku karekî dike karê wî pêşxistinek tê hebe di welatê wî de ew kar jî dihêli ku serkeftina welatê wî çêbibe weke ku me got. Mesela êgo siyara çêdike, jin silaha çêdike, gelek gelek karên din hene mesela dihêli ku pêşxistina welatê wî çêbibe bê ku ev şexsê han rajê çekê û here şer bike bi çeka xwe. Yani gelek riyên din hene şer re dihêli ku pêşxistina welat çêbibe. Gerek em vî tiştî fêm bikin. Ne her welatî gerek e rajê çekê û dakeve meydanê şer bike weke ku me got. Welatê me bi hacet e ku em serkeftina wî ji hemû re xat çêkin. Ji hemû kara de, ji hemû aliya de. Ji ber wilo tu jî alîkar bi welatê xwe re ku pêşxistina xwe di aliyê rexê ku tu tê de jêhatî be, tu tê de karekî pîroz dike, tu di wî rexî de tu bihêl ku welatê te pêş bikeve tê de. Ji bona şerê dijmin alîkar bin ku hûn pêşxistina şexsê xwe çêkin di hemû aliya de. Xwe pêş bixin pêşî. Ev alîkariya herî mezin e ku hûn li pêşiya neyar bisekinin û hûn dijminê me bidin bisekinandin. Di çaxê ku te pêşxistina xwe çêkir û tu bi ser ket, wê çaxê tê bi ser neyarê xwe keve û tê pêşxistina welatê xwe jî çêke weke ku me got wê hebûna neyarê te jî li pêşiya te tune be. Ji ber ku neyarê te wê nuqta ewa nezanebûna te îstixlal dike û dihêli ku pêşxistina te çênebe. Ji ber wilo tu xwe pêş bix. Çaxê ku tu şexsê xwe te xwe pêş xist, wê çaxê tê hebûna welatê xwe çêke. Îro welat tev bi leşkera û bi çekê ava nabin. Zanebûn jî dewra xwe dilîze ku welata lê bike. Leşker di karê xwe de û bihêl ku karê te welatê te pêş bixe. Û di wî karê han de welatê xwe pê lêk. Û bela tu serbilind be bi kurdatiya xwe. Û bela tiştê herî pêşiya çavê te be ku tu welatê xwe pêş bixe. Ev tiştê hanê tiştê herî giring e ku em welatê xwe bi ser bixin. Û silav û rê ji her kesê ku li me temaşe kir û spas ji wextê we yî ku me derbas kir.